Belê temaşevan hêja ji bo îzanîna dawîn zanyarî li ser rewşa Efrînê niha di rêya Skype ve Comert Mûse rêveberê beşê Rojavayê Kurdistanê di navenda Demokratî û Mafê Mirovan li Kurdistanê biborin Comert Hemdûş. Kak Comert dembaş, dawîn zanyarî li ser rewşa Efrînê çi li cem te hene? Belê, belê dembaş, zanyarên herî dawî ji duh sibehê ve heta derengê êvarî şer û pevçûn û topbaran li ser aliyê Raco berdewam bûn. Vê kîlîkê şer piçekî sivik bûye, kêm bûye, dengê teqteqa car caran tê. Li alî Cindirêsê jî şer vê sibê gelkî tund bû. Niha jî şer li wê derê sivik bûye. Tevî vê jî ku bi dehan malên sivîlan hatine wêrankirin. Wek hûn zanin topxaneya Tirkiyê û tank û bi tank û balafirên xwe gelek êrişên ezmanî pêk anîne. Ji ber vê jî bi dehan malên sivîlan hatine armanckirin. Ev jî bûye sedemek ku piraniya xelkê Cindirêsê ji malên xwe derkevin û ber ve sentera bajarê Efrînê herin. Her wiha li aliyê navçeya Şiyê, navçeya Şiyê jî çend êrîş hatibûn kirin û şer û pevçûn di navbera YPG û grûpên îslamî de hatibûn kirin, bi taybetî li aliyê gundê Me'mela jê re dibêjin li wê derê şer û pevçûn çêbûbûn û li aliyê navçeya Şera jî li wê derê jî dîsa bi heman awayî şer û pevçûn çêbûn. Baş e Kak Comert, di heftemîn roja êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê çend kesên sivîl bûne qurbanî îro? Belê. Heta niha li gor zanayerên gihane destê me tenê qurbaniyên gundê Mabata ne ku ew jî ew jî heft ne, pênc hatine dîtin û duê wan jî hîn di di bin kavilan de mane. Ev yê îro tenê ev bûn ji ber ku wek hûn zanin gundên sînorî piranî wan hatine valakirin, cihên têne topbarankirin kes di wê derê tê de nemaye. Piştî berê xwe dane derdora bajarê Efrînê, derdora sentere bajêr û gundên derdorê. Ji ber vê jî ev ji duh ve heta îro hejmara qurbaniyên sivîl û yê kuştî û birîndar ji yên ji par kêmtir bûye. Belê. Baş e Kak Comert ew malbata ew heft kesê ku hatine bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane, xelkê Efrînê ne bi resen yan got derbeder nehatine Efrînê? Belê na ew ne xelkê Efrîn e, xelkê ji derdora gundewarê Helebê ne. Ew koçber bûbûn berê xwe dabûn Efrînê û li wê derê li malbata bi cî diman. Baş e Kak Comert Di dema ku êrîşê dest pê kiriye xelkên gundên sinûrî rûyê xwe dine sentera bajarê Efrînê. Sentera bajarê Efrînê wê karibe rê yan bi hewanê ji hemûya re peyda bike? Belê, ev heta niha tiştê çêbûye yên ku ji gundê xwe derketine ne giştî berê xwe dane sentera bajêr. Hinek ji wan di şikeftan de mane, hinek ji wan çûne jêr zemînan di qebûa de mane, hinek ji wan berê xwe dane sentera bajêr. Yên têne sentera bajêr jî hinek diçine her kes dişe cem mervê xwe. Kî mervê xwe xizmê wan li wê derê hebe cem hev tê li ba. Yanî di malekê de di malekê de mumkîn e tu ji çar pênc kesa ji malbatê dî jî bibînî hatine çar pênc malbat pêşwaziya çar pênc malbatê dî kirine. Ma kak Comert amareke fermî ya derbideran ber destê te heye? Jimareya we gihiştiye çiqasî? Yê yê ku zanarîn Yê ku ji ber êrîşê derbider bûne. Belê, heta na ti ti amarên fermî nînin. Yê Neteweyên Yekgirtî ragihandibû ku bêtirî 5000 kes bûn. Lê bi nerîna me ev hejmar bêtir mezin e. Tenê derketibûn erebên koçber bûn ku berê ku ji berê de berê xwe dabûn Efrînê û ji destpêka vî şerî ew derketibûn. Ew hejmar biçûk e. Lê xelkê Kurd, xelkê Efrînê, xelkê resen piraniyê wan dundir Efrînê de mane, tenê ji gund ji gundekî diçine gundekî, piraniyê wan wê derê dimane derneketine. Ev ji ev du roj in ev êrîşên ezmanî û bi taybetî ji aliyê balafirên Tirkî ve ev êrîş hatine tundkirin. Armanc jê ew e jî ku ku xelkê neçar bikin ku ji Efrînê derkevin berê xwe bidine derve da ku êrîşên xwe zêdetir bikin û Efrînê bi giştî talan bikin. Gelek spas ji bo Comert Hemdûş Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî û Mafê Roma li Kurdistanê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas.